ساڵ و دەم وێ ji hev bixwin narawestin serpeymana wê gotinêm tev de barkin wek teyrika ji zozana pelê daram wê berbabin di payîza van dastana dara bêpel tim neçare her ewtê rastî ziyana tîp wê barin ji pênûsê evin hêsrê bazirgana şevûro wê bêne pêçan li ber pala germiyana lapê jînê wê ra mîsin dev û lêvên beyabana qurtek ji vê peya lahan felek serê megeryana peyalek zehrê ziwajê ew dive xwin hemî dana di deryaya belabûnê keştî reşin tev rizyana pariyek nû dîse wê cûn ferê demê ji arvana wê arvanê behara min bidin ber tol û talana rewan wekû pelê çilo wê ler rizê li esmana cirajînê wê ve mirê kevin bextê taristana kevin bextê taristana